Ji xwe me beşekî axaftinên Îlham Ehmed bore bi parve kir lê di berdewamiya axaftina xwe de behsa mijara sînoran dike. Dibêje ku tu wateya sînoran di nava welatan de tune ye wekî mînakan tîne ku sînorê di navbera Sûriye û Iraqê dibê wate ye, yê di navbera Sûriye û Tirkiyê dibê wate ye. Lewra Îlham Ehmed dibîne ku rabûna sînoran dê aştiyeke mayînde bi xwe re bîne. Sînorên ku hatine deynandin, bi rastî ev sînor bila şiklî bimînin. Ev sînor zêde wateyekî wê girîng aliyê zihnî de pir kûr di rihê va civakan de va dewletan de çandiye ev ya bê rakirin. Çiqas baş bibe ku em bi rehetî herin Tirkiyê û werin, bercewendiyê me yê hevbeş hebin, aşîtiyek hebe, mafê Kurda hemî misoger bibe, hemî wek hev jiyan bikin. Wê çiqas baş bibe navber me û Iraqê de, navber Sûrî û Iraqê de ev jiyana xweş, ev têkiliya baş, ev aşîtiyek navber me de çêbibe. Wê çiqas baş bibe navber Sûrî û welatên din yê cîran de vê elaqeta xweş çêbibe. Evaya jiyaneke hevbeş, bercewendiyên hevbeş ê civakan derdixe ortê. Ji bo wê îro pêwîstiya Sûrî bi zihniyetek nû, bi destûrek nû, bi elaqeteke baş bi welatên cîrane re û civaka xwe yê hundirîn de di serî de pê heye, em bawer dikin ev ya.